Merheba gelê hevalan, roj û şevên we bi xêr be. Bi çîrokek nû ji çîrokên 1001 şevê em dîsa bi hev re ne. Merhabalar arkadaşlar, Binbir Gece Masallarıyla yine bir aradayız. Bugünkü masalımızın adı Çîroka Melîkê Yunan û Hekîmê Rûyan. Yunan Melî ve Hekîmî Rûyan'ın hikayesi. Li ser erdeke mezin û berfireh padîşahek serwerî dikir. Geniş ve büyük bir coğrafyada padişahek bir padişah serwerî dikir, padişahlık yapıyordu. Ji vî padîşahî re Melîkê Yunan digotin. Bu padişaha Yunan Melîkî deniyordu. Melîkê Yunan dûçarî nexweşîneke çermî bibû. Yunan Melî bir cilt hastalığına, bir deri hastalığına yakalanmıştı. Dûçar bûyîn yakalanmak. Ku nexweşîneke bê derman bû. Buradaki ku arkadaşlar bir tür bağlaçtır Kürtçe'de ve iki cümleyi birbirine bağlar. Burada öyle bir hastalık ki Türkçe tam tercümesi genellikle ki olarak yapılır. Nexweşîneke bê derman bû. Yani ilacı bulunmayan devasız bir hastalık idi. Li ser rûyê erdê tu bijîşkî nikaribû ji nexweşîna wî padîşahî re derman bibîne. Li ser rûyê erdê yeryüzünde tu bijîşkî hiçbir doktor nikaribû yapamıyordu, edemiyordu. Ji nexweşîna wî padîşahî re o padişahın hastalığına derman bibîne herhangi bir deva bulamıyordu. Melîkê Yunan ji ber vê nexweşîna xwe gelek êş dikişand û gelek xemgîn dibû. Yunan Melî bu hastalığından dolayı çok acılar çekiyor ve çok üzülüyordu. Rojek ji rojan rêya bijîşkekî kal kete welatê Melîkê Yunan. Günlerden bir gün rojek ji rojan rêya bijîşkekî kal yaşlı bir doktorun yolu kete welatê Melîkê Yunan, Yunan Melî'nin memleketine yaşlı bir doktorun yolu düştü. Ji wî bijîşkî re digotin Hekîmê Rûyan. O doktora Hekîmî Rûyan deniliyordu. Hekîmê Rûyan ji nexweşîna padişah agahdar bû. Hekîmî Rûyan padişahın hastalığından haberdar oldu. Hekîmî Rûyan bi lez çû qesrê. Evet, hekim hızlı bir şekilde saraya gitti. Derkete huzura padişah û ji padişah re wiha got. Padişahın huzuruna çıkıp padişaha şöyle dedi. Ez dikarim di wextekî kurt de bê derman nexweşîna te sax bikim. Ez dikarim ben yapabilirim di wextekî kurt de kısa bir zamanda, kurt kısa demek, û bê derman ve ilaçsız bir şekilde nexweşîna te sax bikim. Senin hastalığını iyileştirebilirim. Melîkê Yunan heyîrî û wiha got. Melîkê Yunan şaşırdı ve şöyle dedi. Eger ev xeberdanên te rast bin, tu çi bixwazî ez ê bidim te. Eğer bu söylediklerin doğru ise rast bin, tu çi bixwazî ne istersen ez ê bidim te sana vereceğim. Dilê te çi bibê ez ê hemûyan li ber piyê te raxim. Senin gönlün ne arzu ederse ez ê hemûyan hepsini li ber piyê te raxim, ayaklarının önüne sereceğim. Hekîmê Rûyan bi edeb wiha domand. Hekim edeb ile şöyle devam etti. Ez ê sibê werim dîtina cenabê we. Yarın ben sizi ziyaret edeceğim. Sizi ziyarete geleceğim. Û em ê dest bi tedawiya nexweşîna we bikin. Ve biz hastalığın tedavisine, sizin hastalığınızın tedavisine başlayacağız. Roja din Hekîmê Rûyan hat qesrê. Bir sonraki gün hekim saraya geldi. Di destê Hekîmê Rûyan de gogek û darek hebû. Hekîmî Rûyan'ın elinde bir top ve bir de sopa veya ağaç bulunuyordu. Bi vî awayî derkete pêşberî padişah. Bu şekilde padişahın önüne çıktı. Hekîmê Rûyan gog û dara di destê xwe de da padişah û jê re wiha got. Hekim elindeki top ve sopayı padişaha vererek şöyle dedi. De haydê li hespê xwe siwar be û xwe berde meydanê. Wisa bi darê li gogê bixe da ku mil û çokên te nerm bibin. De haydê, haydê li hespê xwe siwar be. Atına bin. Û xwe berde meydanê, ve kendini meydana bırak. Wisa bi darê li gogê bixe, ağaçla öyle bir şekilde topa vur ki, da ku, ta ki, mil û çokên te, senin kolların ve dizlerin, nerm bibin, yumuşasınlar. Piştî ku te ev kir, rasterast vegere qesrê. Bunları yaptıktan sonra doğrudan saraya dön û here hemamê ve ardından hamama git. Li hemamê laşê xwe baş bişo. Hamamda vücudunu iyice yıka. Piştî ku te xwe li hemamê baş şûşt, kendini hamamda iyice yıkadıktan, temizledikten sonra here mala xwe û razê. Evine git ve uyu. Piştî ku tu ji xew şiyar bûyî, tu jî dê bibînî ku nexweşiya te baş bûye. Uykudan uyandıktan sonra sen de göreceksin ki hastalığın iyileşmiş. Melîkê Yûnan jê re her çi hatibû gotin yek bi yek bi cih anî. Yunan Melî kendisine söylenen her şeyi birer birer yerine getirdi. Yek bi yek, birer birer bi cih anî, yerine getirdi, uyguladı. Dema ku Melîk ji xew şiyar bû, li xwe heyrî ma. Melîk uykudan uyandıktan sonra veya uyandığında li xwe heyrî ma, şaşırdı, kendisine şaşırdı. Lewra nexweşîna laşê wî bi tevahî baş bibû. Çünkü onun bedenindeki hastalık tümüyle iyileşmişti. Melîkê Yûnan ji kêfan dikir ku bifire. Yunan Melî sevinçten uçmak üzereydi. Piştî vê kêfê, bu keyften sonra, bu sevinçten sonra, ferman da ku xeberê bidine Hekîmê Rûyan. Hekîmê Rûyana haber verilmesi için emretti. Hekîmê Rûyan hate qesrê. Hekîmê Rûyan saraya geldi. Melîkê Yûnan çawa ku ew dît rabû ser piya û bi rex Hekîmê Rûyan ve baz da. Yunan Melî onu görür görmez ayağa kalkarak hekimin tarafına doğru koştu. Bazdan, koşmak. Bi rex Hekîmê Rûyan ve Hekîmê Rûyana doğru, onun tarafına. Ew hembêz kir û jê re wiha got. Onu kucakladı ve ona şöyle dedi. Ey Hekîmê jêhatî! Ez ji nexweşîna xwe xelas bûm û ji bo vê jî ez deyndarê te me. Ey becerikli hekim! Ben hastalığımdan kurtuldum ve bunun için de sana borçluyum. Piştî van xeberdanan Melîkê Yûnan Hekîmê Rûyan li ba xwe da rûniştandin. Bu konuşmalardan sonra Yunan Melî Hekîmê Rûyanı yanında oturttu. Bi hevdû re xwarin û vexwarin. Birlikte yiyip içtiler. Bi hev re peyivîn. Birlikte sohbet ettiler, konuştular. Melîkê Yûnan li ser xelasbûna nexweşîna xwe ji Hekîmê Rûyan gelek hez kiribû. Yunan Melî hastalığının iyileşmesinden dolayı Hekîmê Rûyanı çok sevmişti. Piştî van tiştan Melîkê Yûnan ferman da ku kîsikek zêr û diyariyên giranbiha ji Hekîmê Rûyan re bînin. Piştî van tiştan bunlardan sonra Melîkê Yûnan ferman da ku, Yunan Melî emir verdi ki kîsikek zêr, bir altın kesesi, û diyariyên giranbiha ve çok kıymetli hediyeler ji Hekîmê Rûyan re bînin, Hekîmê Rûyan için getirsinler. Hekîmê Rûyan wan diyariyan û kîsika zêran wergirt û ji Melîkê Yûnan re dua kir. Hekîmê Rûyan o hediyeleri ve o altın kesesini aldı, kîsika zêran wergirt û ji Melîkê Yûnan re dua kir ve Yunan Melîne dua etti. Melîkê Yûnan, Yunan Melî ji Hekîmê Rûyan xwestibû, Hekîmê Rûyandan istemişti, ku, kê, dema biçe, gittiği vakit, bila were, gelip, jê xatir bixwaze, kendisini görsün ve Allahaısmarladık desin. Hekîmê Rûyan rojek piştre hate qesrê. Hekîmê Rûyan bir gün sonra saraya geldi. Dîsa Melîkê Yûnan wesfê wî da. Yine Yunan Melî onu övdü û hezkirina xwe anî ziman ve ona olan sevgisini, muhabbetini dile getirdi. Hekîmê Rûyan dema ji padîşah xatir xwest, Hekîmê Rûyan padîşaha Allahaısmarladık derken, padîşah cardin jê re got, padîşah ona bir kere daha dedi ki, ku. Sibê berî ku tu herî were cem min. Yarın gitmeden önce benim yanıma gel. Bi vî awayî di navbera Hekîmê Rûyan û Melîkê Yûnan de hevaltiyeke bê hempa pêk hat. Bi vî awayî, bu şekilde, di navbera Hekîmê Rûyan û Melîkê Yûnan de, Hekîmî Rûyan ve Yunan Meliğinin arasında hevaltiyeke bêhempa, benzersiz bir arkadaşlık, pêk hat, oluştu. Di qesrê de her tişt bi vî awayî xweş derbas dibû. Sarayda her şey bu şekilde güzel devam ediyordu. Lê belê tiştek hebû ku gelek ne baş xuya dikir. Fakat bir şey vardı ki çok kötü görünüyordu. Ew tişt jî wezîrê Melîkê Yûnan bû. O da Yunan Meliğinin veziriydi. Ev wezîr zilamekî ne baş, hesûd û çavnebar bû. Bu vezir kötü bir adam ve kıskanç biriydi. Wî wezîrî dema ku dît Melîkê Yûnan bi muhebbeteke mezin ji Hekîmê Rûyan hez dike, ji Hekîmê Rûyan hesûdî kir. Bu vezir büyük bir muhabbetle Yunan Meliğinin Hekîmî Rûyanı sevdiğini görünce kıskandı. Wezîr ji ber vê hesûdiya xwe di derheqê Hekîmî Rûyan de tiştên nebaş difikirî û diaxivî. Wezîr ji ber vê hesûdiya xwe, bu kıskançlığından dolayı, di derheqê Hekîmî Rûyan de, Hekîmî Rûyan hakkında, tiştên nebaş difikirî û diaxivî, kötü şeyler düşünüyor ve kötü şeyler konuşuyordu. Dixwest ku hevaltiya navbera Melîkê Yûnan û Hekîmî Rûyan xerab bike. Dixwest ku, istiyordu ki, hevaltiya navbera Melîkê Yûnan û Hekîmê Rûyan, Yunan Meliği ve Hekîmî Rûyanın arasındaki arkadaşlığı, dostluğu xerab bike, bozmak istiyordu. Da ku, ta ki, Melîkê Yûnan ji Hekîmê Rûyan qet hez neke. Yunan Meliği Hekîmî Rûyanı hiç sevmesin, hiç hoşlanmasın. Ji bo vê armancê çû qesrê û ji Melîkê Yûnan re wiha got, Bu amaç için saraya gitti ve Yunan Meliğine şunları söyledi. Ey padîşahê mezin, ey büyük padîşah, tu jî dizanî ku ez heval û xêrxwazê te me. Sen de biliyorsun ki ben senin dostunum ve iyiliğini isterim. Digel vê ez berpirsiyarî û wezîfeya xwe jî dizanim. Bununla birlikte ben sorumluluk ve vazifemi de biliyorum. Tu niha di nav xetereyeke mezin de yî. Sen şu an çok büyük bir tehlikenin içerisindesin. Xetereyeke mezin, büyük tehlike. Û dibe ku ez te di vî warî de agahdar bikim. Ve benim seni bu konuda bilgilendirmem gerekiyor. Melîkê Yûnan bi şiklekî ecêbmayî got, Yunan Meliği şaşırmış bir şekilde dedi, Xetereya çi ye wezîr? Bibêje da ku ez jî bizanim. Bu ne tehlikeliz, bu ne tehlikesidir ey vezir, söyle ki ben de bileyim. Wezîr wiha bersiv da, Ev wextek e ku tu bi dijminê xwe re hevaltiyê dikî û tu jê hez dikî. Ev wextek e, bir süredir, ku tu, ki sen, bi dijminê xwe re hevaltiyê dikî, düşmanınla dostluk yapıyorsun, arkadaşlık yapıyorsun. Û tu jê hez dikî, ve onu seviyorsun. Dawiya vî karî ne bi xêr e, bu işin sonu hayırlı değil. Melîkê Yûnan ji cihê xwe rabû ser piyan û wiha got. Yunan Meliği ji cihê xwe rabû ser piyan, ayağa kalkarak, wiha got, şöyle dedi. Dijminê canê min kî ye? Benim canımın düşmanı kimdir? Ku ez wî kesî nas nakim û ez bi wî re hevaltiyê dikim. Benim tanımadığım ve dostluk yaptığım ama bana düşman olan kişi kimdir? Wezîrî got, Ew Hekîmê Rûyan ne xêrxwazê te ye. O Hekîmî Rûyan senin iyiliğini istemiyor. Armanc û daxwaziya wî kesî kuştina te ye. Onun amacı ve isteği seni öldürmektir. Padîşah piştî ku van peyvan ji wezîr bihîst gelekî hêrs bû û wiha got, Padîşah bu kelimeleri, van peyvan, ji wezîr bihîst, vezirden duyduktan sonra, gelekî hêrs bû, çok sinirlendi, û wiha got, ve şöyle dedi. Wezîr, ev çi gotin e ku tu dibêjî, Hekîmî Rûyan bû ku min ji êşa nexweşiya min xilas kir. Ey vezîr, bunlar nasıl sözler? Hekîmê Rûyan bû ku Hekîmî Rûyan idi ki min ji êşa nexweşîna min xilas kir. Beni hastalığımın acısından kurtardı. Eger ez temamê hezkirina xwe û temamê mal û milkê xwe. bidime wî, hêj jî ez nikarim ji deyndariya wî xilas bibim. Eger ez temamê hezkirina xwe, eğer ben bütün sevgimi, û temamê mal û milkê xwe ve bütün malımı mülkümü bidime wî, ona verirsem, hêj jî hala da ez nikarim ji deyndariya wî xilas bibim. Ona borçlu olmaktan kurtulamam. Wisa dixuyê ku tu hesûdiya wî kesî dikî. Öyle görünüyor ki sen onu kıskanıyorsun. Û van axaftinên nexweş tînî ziman. Ve bu kötü sözleri dile getiriyorsun. Gelo tu dixwazî ku ew kes li ber çavê min reş bibe? Onun gözümden düşmesini mi istiyorsun? Gelo tu dixwazî ez fermana kuştina wî bidim ta ku mîna Melîkê Sindebad ez jî poşman bibim? Gelo tu dixwazî ez, acaba sen istiyorsun ki ben fermana kuştina wî bidim? Onun öldürülmesini mi emredeyim da ku mîna Melîkê Sindebad, ta ki ben de Melîkê Sindebad gibi poşman bibim, pişman olayım? Wezîr bi şiklekî ecêbmayî pirs kir. Vezir şaşırmış bir şekilde sordu. Melîkê Sindebad? Melîkê Yunan serê xwe hejand û got. Yunan Melî başını sallayarak dedi. Belê, li min guhdarî bike da ku çîroka Melîkê Sindebad ji te re bibêjim. Evet beni dinle ta ki sana Melîkî Sindebad'ın hikayesini söyleyeyim. Bi vî awayî çîrokê jê re anî ziman ve bu şekilde hikayeyi anlatmaya başladı. Bugünkü hikayemizin de sonuna geldik arkadaşlar. Binbir Gece Masalları serimizin bir sonraki dersinde görüşmek üzere. Bu tür ders serilerini istikrar ile takip edersek gerçek anlamda istifade etmiş oluruz. Ben peyderpey böyle basit metinleri cümle cümle tercüme edip hazırlayıp kanalıma yüklemeye çalışacağım. Sizler de buradan cümle kalıplarını, bilmediğiniz kelimeleri not alıp tekrar edip öğrenmeye çalışırsanız birlikte Kürtçe öğrenmek, Kürtçe metin okumak adına iyi mesafeler kat edeceğimizi düşünüyorum. Herkese kolaylıklar ve başarılar diliyorum.